Berêz Rêdîr Sidqî Şerîf, Rêveberê Samanên Ajalî li Duhokê li stûdya me bi şêweyekê rastewxwe dê digel me da bîtin. Berêz Rêdîr, spê de baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 ê. Destpêkê berêz Rêdîr, yanî em li Hewlêrê ne, gelek caran dema em derbas dibîn li pêşiya dukaneka mirîşikfiroşiyê Li ser tabloya xwe nivîsiye mirîşkî Duhok heye. Hokar çi ye yanî mirîşka Duhokê hosa ya bi nav û bang e. Herêma Kurdistanê yanî heta li Hevlêrê jî li ser tabloyên xwe nivîsin mirîşkî Duhok heye. Belê gelek spas spêdehewa jî baş. Sebaret berhemê mirîşka xumalî li parêzgeha Duhokê ku li ser astê hemî Iraqê jî ne tenê parêzgeha Duhokê an jî Herêma Kurdistanê bi nav û dengiya xwe heye. Ew jî bo gelek egera dizivrîtin. Ya yekê ku ew e ew projeyê me heyî hemî cihên guncay û rêk û pêk hatine ava kirin. Dîsan rêkên xwedankirinê her ji demê berhemînana çîçelûkê heta digehîte serbirxanê û heta digehîte marketê proseyeka rênmayên û rêkaran derbas bît hemî li zêr anku hemî jêr serperiştiya fermangehê peywendîdarê Wezareta Çandinê Samanê Ajelî û Veterinerî û Çandinê ne. Ji ber hindê ev mirîşka me berhemekî baş û navûdengiya xwe li hemî Kurdistanê kiriye û ev belge jî ez şêm selmînim ku berî 5 sala vekolînek hat bo kirin ji layê nûjdarekî xwarinê ve û gel mirîşka biyanî vekolîn berawird hat bo kirin gel ya xumalî. Taban ji layê buhayê xorakî, ji layê kualitî, ji layê tamê ve mirîşka Duhokê baştirîn kualitî û baştirîn rêka ew diyê saxlemtir bû ji hemî corên diyên mirîşka. Zor baş e. Ku eve jî bû me got çend egerên dijî dizivirît ku alîkekê paqij herwesa serperiştiyeka berdewam ya wan mirîşka demê têne daxilkirin bo nav hola herwesa demê têne firotin hemî têne pişkinîn heman rêkar demê çine ser vir xana û heta gehîte markêta jî. Ha zor baş e. Kak Rêdîr yanî hîç projeyek dewacineka we heye li Duhokê li sinûrê Duhokê hebîtin ku li jêr çavdêriya hikûmetê li anên peywendîdar da nebîtin yanî bi keyfa xwe hêka bînîtin û bikete mirîşk û li mirîşkê mezin biketin û paşî bi keyfa xwe bifiroşîtin tiştê wisa heye? Nexê piştrastî ve ev tişte li parêzgeha Duhokê nîne. Ez ez yanî piştrastî dibêjim ku parêzgeha Duhokê yekê ji paqijtirîn parêzgeha li ser astê Herêma Kurdistanê û hevî Iraqê jî ku projeyên zêdegavî me li parêzgeha Duhokê nîne bi xweşhalî ve dibêjim ku demê her kesek jî mirîşka xwe dan ket hindek rêkar û rênmayê tey heke ji wan rêkar û rênmaya derkeft tête sizadan. Ew jî demê xwedankerekê pelewera aniyê proja çît vêt mirîşka xwedan biket pêtiviye biçîte bingehê anku rêveberiya çandinê li qezayê ew dê pişkînîna projeyî ken kayê berheve yan ne ev ca dê rêkê denê ku wan çîçelûka bînin ew çîçelûk jî demê derdikevin ji helhênerê divêt bawernama saxlemî hebît ev ca dê şinî ew çîçelûk hêne twî projeyê de û li mawê xwedankirinê de jî berdewam serperişt hemî projeyê tey ev ca çi endazyarê Zor baş e kak Rêdîr destê te xweş bin gelek spas kak Rêdîr a gelek spas destê te xweş bin serkeftîn berêz Rêdîr Sidqî Şerîf rêveberê samanên ajalî ku li Duhokê digel me bû gelekî spas bo beşdarîkirina te.